Şêwirmendê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî derbarê piştgirîkirina milîşyayên Heşd el Şe'bî de hikûmeta Iraqê bi dijwarî rexne kir û dibêje Bexda pere ji Kurdan qut dike û dide milîşyayên Şîe. Mesrûr Barzanî di hevpeyvînekê de behsa milîşyayên Heşd el Şe'biyên Şîe dike û dibêje bikaranîna wan ji aliyê hikûmeta Iraqê dibe ku pirsgirêkeke mezintir ji ya rêxistina DAIŞ'ê çêbike. Her wisa dibêje pêwîst e hemû kes bi hev re şerê DAIŞ'ê bikin. Eger tolhildan di navbera tayfe yan ûlan jî be grûbên etnîkî de derbikeve wê pirsgirêk zehmetir bibe. Şêwirmendê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê her wisa ragihand, hikûmeta Iraqê pere dide Mûsil û Enbarê ku her du jî di destê DAIŞ de ne lê ji ber çi nade Hevpeymaniya Kurdistanê? Hewlêr û Bexda şerê dijminekî hevbeş dikin ji ber çi Pêşmerge piştgiriya darayî wernagire û di heman demê de milîşyayên Şîe pere werdigirin. Ji aliyekî din ve Barzanî di wê baweriyê de ye ku pêwîst e çareseriya demdirêj li navçê berjewendiyên hemû pêkhateyên cuda li ber çav bigire.